Selam aleykum gelî guhdaran, selam û bereketa Xuda li we be. Hûn herdem di kêf û şahiyê de bimînin û tu kedera nebînin. Dixwazim behsa dewletê Kurdî ku ji esra seadet yanî ji pêxemberê me vir de ka çend heb çêbûne, di dojê li dervayê ne di welatê Kurda de dewletê Kurdî çêbûne û hikûmetê wan, 12 jî di nava Kurdistanê de çêbûne. Di esra Îslamê de 14 dewlet û hikûmetê Kurdan çêbûne. Yek ji vana di nava Kurdistanê vanê ku di nava Kurdistanê de ne û ê ji dervayê Kurdistanê. Ê di nava Kurdistanê me got 12 nin, ê ji derva jî du don in. Yek, ê ji dervayê Kurdistanê dewleta Eyûbiyan, Selahedînê Eyûbî, Yûsufê kurê Necmedîn, kurê Şadî, kurê Merwanê Rewadê ji eşîra Hezbaniyê ku dibêjin Hîzan, di sala 1169 di Misirê de dewlet ava kiriye û sala 1174 di Şamê de ava kiriye. Ev camêr eslê xwe ji Hezbanê ye, navê eşîrayê Hezban e, bawer im ku ji Hezbanê re ji Hîzanê re dibêjin. Belê. Di do dewleta Kerîmxanê Zen, Zen dewletî dibêjin, di sala 1753 heta 1794 di Îranê de piştî ku melekê Îranê hate kuştin, Kerîmxan hikûmetek bi navê xwe yanî Kerîmxanê Zend, dewleteke Zend bi navê xwe ava kir û Şîraz ji bo xwe kire paytext. Belê, me got 12 dewlet jî di nava Kurdistanê de ava bûne. Ew jî ev in hikûmdariya wan û dewletê wan. Yek, dewleta Doskî, Merwanî ewa ku serbixwe ku Farqîn kiribûn paytexta xwe di sala 965 û sala 1055 li Diyarbekirê, bad û xwarzî wî Elî Merwan 110 salan hikûmdarî kirin û hinek dibêjin zêdeyî 110 sal jî hikûmdariya vî welatî kirin ku Diyarbekir û Farqîn û Midyad û Mêrdîn û Hesenkêf û Nuseybin û Cizre kiribin egemenliqa xwe, şaxekî xwe berda Ruhayê Heranê, şaxek berda Kela Wanê, yek berda heta El Cewaz û Exlat û Milazgirê. Xulase ev tevî em kinayî dibêjin ku dûdirêj jî her hevekî telefon ranake. Belê. Ji vê re dibêjin dewleta Bad, Badê kurê Dosik ku eva ji re dibêjin Badka, dewleta Badka. Piştî pêxemberê me yekemîn car ê dewleta Kurdî ava kiriye ev bûne. Dudo, dewleta Heseno Bizûrganî di Hemedana Îranê de sala 969 û heta 106 Hemedan kiribûn paytext ji xwe re. Sisê hikûmeta Salarî Salar Salar Merzibaniyê Kurd di sala 912 heta 1028 di Azerbaycanê de ku jê re dihate gotin Midya Kuçuk yanê 950 sal berê ka em belê na. Ew jî qediya. Eva çara hikûmeta Şedadî ji sala 951 heta 1072 ku 950 sal berê Qerebaxa ku ana destê Ermeniya û Azerbaycanê li serê şer û ceng kirin, ewa me tê de Kurdistan ava kiribû û cihê warê me bû. Meşhûrtirînê bajarê wî Nexçiwan û Tiflîs bû û Qerebax û Qerebax bajarê wî mezin Nexçiwan û Tiflîs û Qerebax bû û Gencê jî kiribû paytext ji xwe re. Ev genc bajareke dikeve nabeyna Xuzistanê û Esfehanê de. 5, Hikûmeta Şebankar di sala 1021 heta 1259 Kermanşah û Esfehan Esfehanê de û xebat û xebata alim û zanayê pir mezin di vê hikûmetê de çêbûne û ev hikûmet heta hêrîşa Holako ku Moxoliyê Moxoliyê dom kir heta zemanê Holako da jî ku eslê xwe Moxolî ye ev hikûmet heta wî zemanê jî dewam kir. Moxolistan dest danî ser wan xera kirin lê belê mala min qurbana çelengiya Kurda ve li ber kela Hewlêrê 20,000 xelqê Moxoliyan Kurda wan li ber kelê kuştin. Cenazeyê wan ica nikaribûn kaş bikin ku bavên newala ji bo bîna genî ji wan tê. Şeş hikûmeta Muhemedê Rewadê pêştirînê hikûmetê Kurdan bûye û ji 400 salî ji 400 salan bêhtir jiyaye. Di sala 844 heta 1220 li Tebrîzê yanî 400 sal ev ê hikûmetê jî dewam kirî. Heft hikûmeta Enaz yan Enar ya Enan, bawerim ku Enaz e, di sala 380 hîcrî de û heta 510 a di Hîlwanê de. Neh, hikûmeta Lorî, mezinê hikûmeta Atabegê di sala 1154 a heta 1424 di Loristanê de hatiye damezrandin. Paytexta wê Îzec, Îzec bûye. Belê, dawiya qirnê pêncî de malbatek Kurd ji çiyayê Simaqa hatin hikûmdarî kirine, paşê neviyê wî Ebû Tahir serxwebûna xwe ji Farsa girtine û navê Atabegê danîne li ser hakimên Loristanê. Ji deh kesan bêhtir hikûmdariya vî welatî kirine. Ev ê hikûmeta Lor. Belê. Deh, hikûmeta Lorê kiçûk yek Lorya mezin bû, yek a biçûk bû. Xurşîdê Xurşîdî ji sala 1250 di Loristanê de. Hikûmdarê wê Şucaedîn Xurşîd bûye. Serxwebûna xwe ji Selçûqiyan girtiye û paytexta wî Xurram Abada Îranê bûye. Hem ev hikûmet dewam kiriye heta ku Şahê Îranê Riza Pehlewî di sala 1874 û heta 1944 an bi hikûmeteya merkezî re Îranê ve girêdaye. 11, Hikûmeta Erdelanê ji sala 1867 mîladî hikûmdarê wê Baba Erdelan digihîje malbatek ji Diyarbekir. Ev hikûmet di rojhilata Kurdistanê Şehrezor û Hewreman, Şehrbazî û herêma navbeyna Qeredax, Dîcle û Zincîra Çiyayê Zagros de hatiye avakirin. Hem evê hikûmetê quwetek welê hebû ku dikarî beramberiya Îraniye û Osmaniya bikin û nêzîkê 500 salan dom kiriye. 12, Hikûmeta Melikiye ji sala 643 hîcrî 78 salan di Xuresanê de ava kiriye û hikûmdarî kiriye. 13, Hikûmeta Biraxoyî ji sala 1172 heta sala 1300 di Belûcistanê de. 14, Hikûmeta Mela Mistefa Berzan ji sala 1970 heta 75 li Iraqê de pênc sal ew bi xwe jî hikûmeta xwe damezirand hikûmeta Mesûd Berzanî na eva Mela Mistefa. Guhdarên delal. Ê ku hûn guhdarî dikin hûn ê min rexne bikin hûn ê bêjin gelo lê hevqas Kurda hukm kirine hevqas dewlet ava kirin bi 400 sala bi 500 sala bi sed sala çima pelişîn? Guhdarên delal. Ev ê eybê di xwe de bizanbin. Wexta we ji min sual kir, we got çima Kurd bê dewlet in ana, ew ya serê xwe denê ser balgî û ji xwe bipirsin. Baş e, hîvîdar im me fêm kirine. Her kes vê rexneyê ji xwe bipirsin. Çira xayîtî pişta me dişkêne. Ana dûmahîk tevî eva Mele Mistefa min got, rehmetî Mele Mistefa Berzan Xwedê rehmê lê bike. Ê ku guhdarî dikin ana gelek bi navê wî jî aciz in. Çunkî Kurd xayîn in. Ji hev aciz nebin. Kurd Kurd e. Êzîdî be Kurd e, Ermenî be Kurd e, Misilman be Kurd e. Kurd e, feqet dîn ol cuda nin. Xiyanetiya hevdû nekin, ji hevdû aciz nebin. Yek yekî hezm nake, yek yekî tehemilê nake. Gelo ana ku dewletê Ewropî û eva yekbûyî ku dewleta Amerîka tevî dinyayê de sê dewletê mezin hene Rûsya û Çîn û Amerîka evana qerarê xwe bidin bêjin gelî Kurda her çar perçeyê wey Kurda ku Îran û Iraq û Sûrî û Tirkiye em ê we her çara bigînin hev feqet serokê we em ê şêxekî deynin. Wellahîn hûn qebûl nakin. Em ê bêjin bavo tema em ê dev şêxa berdin. Yekî mele em ê bikine reîsê Kurdistanê. Hûn ê bêjin tê hew ji xwe tiştê ku me şêx û mela kişandiye. Ê baş e em wan hediya nakin yekî axa bikin. Yekî zengîn, yekî ku hukmî berê hebû dizane. Na bavo axa û beg û şêx û mele ji me re nelazim. Baş e ev vana ji tev ji me re nelazim. Inca em ê çav bikin. Em ê yekî feqîrî, belengazî, xwendevan ku şivan e, gavan bûye, em ê wî ji ber pez derxin û wî bikine Başbaqanê Kurdistanê. Wellahîn înca axa û şêx û mele înca qebûl nakin. Çawa em ê bidine pey yekî şivan û gavan? Qeviye çêdibe. Hezma hev bikin. Hevdu qebûl kin. Sonî, win bikin nekin wê yekî feqîr were ser hukum. Wê yekî belengaz were ser hikûm ku her kesî wî ji xwe re qebûl ke. Erge bêjin her çar perçê we dewleta yekbûyî Amerîka, Rûs, Çîn bêjin em ê we her çar bikine yek, em ê azadiya we bidin we, feqet Kurdekî Îranê bira hakim be. Kurdê Tirkiyê qebûl nakin. Bavo bira mala Berzan bin, şoreşa ku ana li ser kar e Apociyê qebûl nekin. Ê baş e bira perçekî ji vanê dibin, mesela Kurdê Sûrî bin ku ê ana navê wan nayê ser zimanê min ji bîra kir. Bira ew bin, îca mala Kurdê Iraqê qebûl nakin. Erge wiha be heta qiyametê jî wek Kurdistan nedî, nedî, nedî. Tewsiya min, wesêta min, bextê we da me navên hev û ji hev hez kin. Keskî bê xeta tune. Erge ku win rexna bikin, di xwe de rexne bikin. Erge win îhtîrazê bikin, di xwe de îhtîraz bikin. Ser serê xwe deyne ser balgî û ji xwe bipirsin çima ez xayîn im. Wê her kes xayîntiyayê derkeve holê. Ji xwe bipirsin bêjin çima em xayîn in. Ji xwe bipirsin. Kuro Malmîra ji hezarî 1007 Kurd dinyayê de heve jê 500 hev xayîn in û ev çawa çêbû gidî? Ev sebeb çi ye? Ji ku derdikevin? Ev xiyanet ji ku derdikeve? Ya me dînê Xuda nas nekiriye em dibên xayîntî ne guneh em dikin. Ya xweşik ji me re nehatiye gotin, ya em nexwendînin, Ya Rabbî ez bextê te da me, tu mezin î, em xwedavên te. Tu huba Kurda têxî dilê hev, ji hev hez kin û vê xiyanetê jî ji nava me Kurdan derînî û bavê jî Xwedayê min. Min behsa dewleta Badê kurê dosti kir, min got Badikî ne, wexta behsa yê dikim eşîrê din jê aciz in. Kurê çira tu aciz î? Zeman de wî dewlet xwe ava kiriye, tu mêrî tu jî bike. Jê aciz nebe, jê hez ke, qebûl ke. Hûn qebûl bikin nekin, 110 sala Badikat, Farqîn û Diyarbekir û Midyad û Hesenkêfê de hetanî hidûdê heta êrîş dan ser Ermenistanê jî hikûmdariya vî welatî kirine. Ji hev hez kin. Hûn hez bikin nekin hefqa serê sed sala ye mala Berzan di Iraqê de xûna xwe rê rijandin a pêşmergeyê xwe rijandin hinkî bi ser ketine tam jî na hinkî bi ser ketine. Hûn bikin nekin wê ava bibe. Ji hev hez kin. Hûn hemû bimînin di xêr û xweşiyê de. Hêvîdar im ku ji min aciz nebin. Min rexne nekin xwe bikin. Bi xatirê we hemiye hûn emanetê Xweda bin.